Bi dirêjahiya çar salan ji rewşa Sûrî ya têkçûyî gelek guhertin di jiyana xelkê de çêbû. Wek bêkarî, penaberî û hejarî û pêşerojek nediyar ji xwendekaran re û ev yek bûye diyardek mezin û belav bûye di van çend sala de. Gotina herî berdewam li ser zimanê xwendekaran pêşeroja me êdî nediyar e û tarî ye. Gelo pêşeroja xwendekarên Rojavayê Kurdistanê çi ye? Gelo ji kî tê xwestin da ku çarekî ji xwendekaran re bibînê? Li gorî mamostekî ji me re got, gelek sedem hene dihêlê ku pêşeroja xwendekarên Rojavayê Kurdistanê tarî bê, çi ji aliya leşkeriya neçar û çi ji aliyê leşkeriya rejîmê. Cemî'ê merahile em bînin ku pêşeroja wan a tariyê rastî. Biryarên hatine standin ser mistewa asta mentiqa me, mistewa meselen inu eskeriya neçar heya, eskeriya nîzamê heya. Tu dimêjînî ew jî heke ji wê ji wê merhelê bi xwe bi rastî jî bitirsin, ew jî derbas bûne çûne. Gelek ji wan e yanî emrekî ji 18 salî heta sih salî em bînin ku weke dikare bêjî bi erebî inqîrad ware çêbûye. Em bînin ku pêşeroja xwendevanê me rastî tarî ye. Li gorî welatiyekî dibêje, ji encama penaberiyê gelek ji xwendekaran xwendina xwe dimînin û her wiha dibêje penaberî ne tenê giring e, bi qasî ku ya herî giring ew e ku çarekî ji van zarokên piçûk re bibînin. Ev e gelek tehdayî milet bî rastî û gelek xortên me camî hebîn, sala du sê cam'a de bîn, netîca vê hecrê ji xwendinê xwe man. Teban wedeyê Hesekê û Şamê wa jî nîzam jî nexweş e û nikarin herin. Netîca vê jî û hecra zêde jî çêbî. Bes ev jî ne gelek muhim e. Ya muhim mistir ev zarokê kiçikî ku misal merheleyê îbtîdaî de ji xwendina xwe mayîn yanî niha em dikarin bêjin me cîlek sax û mîra kir. Ev e tehdayekî gelekî mezin e li milet. Baştir bî ku çareserî jê re were dayînan ev hecra ev tişta hepse kir. Û li gor welatiyekî dî dibêje ku barê dîtina çarekî ji xwendekarên Rojavayê Kurdistanê ne tenê ji Herêma Kurdistanê tê xwestin, lê barê herî mezin ji Rêveberiya Xweser tê xwestin. Çare îro kî berpirsyar in ji wa tê xwestin? Çi Rojava be, çi di Başûrê Kurdistan be îro bi rastî sîstemek li wê de heye, hikûmetek heye. Ew jî karin hingî alîkarî bike bar ne ser mesela bêjin Rojava tenê tê xwestin. Bes barê mezin ke em miletê Rojava ji vê hikûmeta Xweseriya Demokratî tê xwestin. Îro ji me re camîata çêke. Îro alîkariyê bide va telaba, carekî ji va telaba re bibîne ji bo misteqbilê va zarokên me winda nebe. Gelo çima tevgera siyasî hewldanê xwe nake da ku çareserîkî ji xwendekarên Rojavayê Kurdistanê re bibînin? Gelo têkçûna projeya xwendinê li Rojavayê Kurdistanê wê çi pêşerojê biafirîne?